Masaya şeşalî ji bo hilbijartinên sala 2023 pêşniyara xwe ya derbarê destûra nû de ragihand. Lêbelê ji ber ku derbarê çareseriya kêşeya Kurd de hiç sernavekî divê pêşniyara destûra bingehîn de cih negirtiye, aliyê Kurdan ji vê yekê nîgeranin. Bi boçûna cîgirê serokê giştiyê partiya Devayê Mustafa Yeneroğlu Kurd di vê rexneyê de mafdarin. Lê ew bi vê hewla pêşniyara destûra nû astengiyên li pêşiya gotûbêjkirina meselê radikin ku di vê demê de yed axive wek terörîst tê destnîşan kirin. Bugün Kürt siyasetçilerin kriminalize edilebilmesinin Di destûraniha de cudaxwazî heye. Gerem behsa kêşeya Kurd bikin, di xalên 42 û 66 de ku li ser hemwelatîbûn û perwerdeya zimanî dayîkê cudaxwaziyên mezin hene. Ev yek min diêşînin. Pêşî divê em demokrasiyê karîger bikin, da ku pêşî li azadiyan vekin. Niha zimanê de selatê hatiye wê ra dê ku her kesî wek terorîst destnîşan dike. Bi qasî astengiyên li ber azadiya Kurdan, astengî li ber azadiya Tirkan jî heye. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Li gorê cîgira serokê giştî ya Partiya Dahatûyê Sema Silkin jî kêşeya Kurd yek ji kêşeyên serekiya ya Tirkiyeyê û divê bê çareserkirin. Ew dibêje wan di pêşniyara destûra nû de zemîna demokrasiyê ragihandiye. Lê piştî destûreke sivîl hate çêkirin wê hingî kêşeya Kurdî jî bê çareserkirin. Kürt meselesi Türkiye'nin önünde büyük ve Mehala mêzek basî azadiyekan bikat, بەڵام باسی کێشەی کورد نەکات. ئەم دەستورە نوێیە پێشنیار کراوە کە ئێمە ڕامانگەیان بنەمای سیستمی پەرلەمانی بەهێز دەکات. لەم بابەتەدا تا ڕادەیەکی سنووردار مامەڵەمان کردووە. بەڵام پرسی کورد بابەتێکی گەورە و گرینگە لە تورکیا. گرنگترە لە دەنگدان. چون ئێمەی کورد و تورک هاوڵاتی سەرەکی ئەم وڵاتەین. دوای جێبەجێکردنی هاوڵاتیبوونی یەکسان هەنگاوی زیاتر دەنین. Çareseri pirsi Kurd karî destûrekî medeniye. geldiğimizde bazı konular yasaların meselesi. Cigirên serokên giştî Partiya Dahatû Devayê din zanîn ew biriya pêşniyara destûra nû pêşî li ber girtina partiyên siyasî digirin ku ev yek ji bo HDP problemeke mezin bû. Her wiha di heman demê de mijara qeyûman jî ji holê radikin ku zêdetirî 100 şaredariyên HDP biriya qeyûman ji destê wan hatiye standin. Ew dibêjin di proseya destûra nû de divê gefên li ser siyasetmedarên Kurd jî rabin û HDP muxatab bêgirtin ji ber ku bi milyonan kes dengê xwe didinê. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.